Hezarê gundê me ye, deştek ne pir fire ye, hawîr deşta wê çiya, li jor darên devî ye. Her du alî rez û dar, heta digê ber zinar, çend çiyayên xwedî nav, kome li wan dikir ra. Şêx Sultan û Şêx Seho, çim û hopê hawîr dor. Deşta wê tev kanîne, xwe ew jê re danîne, hatina wê gelek pir, rokê nebûn dexil kir. Tirî êmiş navdar in, heta berf tê li dar in, doşava wê pir biha, girantir bûye niha. Ceh û genim gelek tên, nîsk û şolik belek tên, pez û sewal gelek bûn, li nav çiyan bilek bûn. Qesra axê li jor e, hinkî kevne reng sor e. Qesra sora pir bilind bûye kele ji bo gund. Abora gund zêde ye, dewletek serbixwe ye. Pembû gelek diçandin, biçinîn û kişandin, Qitîye cûr û şebeş, lê petîxên me pir xweş. Hirmî bi hok û hejîr li ser daran dibûn pîr. Nifşên tirî hezar in, belkî jî bêjmar in. Reçel û gûz û benî gelek xweş bûn ez benî. Reçel û gûz û benî gelek xweş bûn ez benî. Tiştek tenê ne çêbû, zordestî axê bû. Kurtelxwerên wî dijwar, ji ber zora wan hewar. Bêş û bela giran bûn, ji ber wan em xezan bûn. Ji ber zora sengela, derewên şêx û mela. Pişta me bû xwar û xûz, bi axîn û kûzekûz. Eşîr dibûn du bendî, çi axa û çi gundî. Şer û şewat û talan, malîk li me bû wêran. Dijmin diket nav welet, xwîna me tevan dimet, dar û qamçî û lêdan, yan pere û yan zindan. Tew nezan û nexwendî, yek jî nebû efendî. Jin û mer tev diçûn kar, karê tevan pir dijwar. Palevan û gerevan, tevan pem û av didin. Şivên rezan didin hev, her du alî weke hev. Kebaniya xweş mirêj, dolab rêz û teşîrêj. Kevan jen û tevinker, deste vala diçû şer. Derb û ber û av û nan, dibir ji bo ê şervan. Hem nan pêj û rişte bir, karê malê tev dikir. Lê dar bi destê mêr bû, li ser jinê çi şêr bû. Li vî gundî mezin bûm ez. biçûkî wek cin bûm, 13 salî derketim, bi ber bayê xwe ketim, ji ber axê û gerebê tev gund nema bi kêr tê. Bavê min bû wilo got, em derketin cot bi cot, dil tijî bû ji derda, kome gundê xwe berda, çûm cem Osmanê Temo, paşê çûm bê dermemo, biner çi bi serê me hat, sibeh zû nû roj hilat. Hate ser me gerebêt, ji dev diçin aropêt, bi can dirme zirte zirt, bi ser me de sibê girt. Lê xelkê gund wek mêra, em veşartin wek şêra û ser karê dîn û bar, çanî serê rê muxtar. Ji bo me pir li wî dan, lê em nedan destê wan, candirme ko siwar bûn, hê ji nû em şiyar bûn. Vegeriyan hatin gund, lê dixwênin bûn û kund, birçî bûn û giranî, heçî nedî nizanî. Nexweşî û birçî bûn, derketin û bêcî bûn, giraniyek pir dijwar, xelkê goştê keran xwar, şerê giran kete jor, dijmin welat girt bi zor, 2 milyon Kurdên bêçar bi ser me de hatin xwar. Birçî bûn û nexweşîn, di nav me de dimeşîn, bi vê êşê mirin pir, mêrê xwişka min jî mir. Bavê min çû Amûdê, tenê mane ez û dê, birayê min çûbû şer, li hinda balî keser. Lê raborîn meh û sal, şevek revî hate mal, tevrizî û perîşan, dê li me kir kanînan. Ew kesê ko direvî, nema karî derkevî, ew jî me şand Amûdê, dîsa mane ez û dê. Zivistan çû hat bihar, ez û wê jî hatin xwar. Lê çawa borî sibat, hala mezin li pey hat. Bavê min jî bi wê çû, nexweş ket û ranebû. Em diçûne ser xetê, dibûn palên dewletê. Tren dibirne Mûsil, dixebitînem ji dil. Paşê ji Amûdê çûm, bêder Memo me kir şûm. Bûne pêwanên reza, jin û ketin nav diza. Diya min a kevne jin, tevin ker û kevan jen. Dilovan û bîrewer, ev jîn pêre neçû ser. Diya ji min hez dikir, nexweş ket û li wê mir. Çawa tê ber çavê min, agir tê hinavê. Mem û Zîn navê xwe kir Cîgerxwîn navê xwe kir Cîgerxwîn. Helbestên helbestvan.